Êvar baş bînerên hêja û xoştivî, bînerên Badînan Sad, bînerên Êvara Badînan, xoşhalîn careka dî em û hîn geştîn ev êk û du ji bo pêşkêşkirina bernamê hewê rojane Êvara Badînan. Bîneran, wek hûn zanin ku ev bername rojane rabîtin mêvandariya kesanekî yan çend kesaneka bo wê yekê babetek bête gengeşekirin ku ew babete bibîte wergirtina çend pêzanîneka bo me û heweyên hêja û xoştivî. Bo pitir xizmetkirina heweyên hêja û xoştivî û pitir xizmetkirina heweyên bîner em ev rûke rabûyne mêvandariya mamostayê zor zor berêz mamosta Mala Mistefa Rêkanî. Anehiya Xwedê dê babetê me yê ev rûke girêdayê bîtin ser tund û tîjî û tîror di nêrîna ayînê pîrozê Îslamê de. Erê tund û tîjî û tîror ayînê Îslam ê pîroz çi gotiye bû? Erê tundûtîjî heye yan nîne? Erê ew kî ne dibêjin ku ayînê pîrozê Îslamê bi tundûtîjiyê dirist bûye? Erê ayînê pîrozê Îslamê dê çi beramber wî kesî ket ew kesê van tişta bo dibêjîtin yan em bêjîn dîv venîtin? Erê ayînê pîrozê Îslamê çi gotiye bo wa kesa ewên kêm netewe di nava bisermana de? Erê gotiye bisermana çawa serederiyê digel van kesa bikin? Ev pisyare çendîn pisyarên diyên wekî vana jî dê li mamostayê hêne kirin. Hînên hêja û xoştivî û berêz jî şên bi rêka wan jimara ewên ser şaşa me diyar hîn peywendiyê bi me bikin û her pisyareka hewe hebît sebaret babetî me nevêtin em ji babetî derkevîn çinku ez lêborînê ji hemî bînera dixwazim her pisyareka bo me bêt em neçarîn wê pisyarê bersivê li ser nedeyn çinku me divêtin ev babetî vegirêdayî bît bo wê yekê babet pitir yê bi rewş bîtin. Mamosta Mala Mistefa Rêkanî tu gelek gelek bi xêr hatî ser sera ser çava em rû ke bo êvara badîna. Zor zor spas. Mamosta em ê bêjîn tund û tîjî it çi ye it ayînê pîrozê Îslamê de? Erê ayînê pîrozê Îslamê çi gotiye hember tund û tîjiyê, hember tîrorê çi gotiye, çi delaîl hene, çi ehadîth û ayetêt Quranê pîroz hene sebaret van her du peyva? Belê. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillah Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammed ve alihi ve sahbihi ecmain ve ba'd. El berhayê em daxwazê ji Xwedê Teala dikin Rabbil alemin xweşiyê û rehetiyê û êmnahiyê û berferehiyê bide te me. Amin. Û devera me da. Û dîsa em dua ji Xwedê Teala dikin Rabbil alemin evê tengaviya peyda bû devera Rojhilata Navarast de Rabbil Alemin evê tengaviyê raketin bi rehma xwe û şîna wê bikete xweşî înşallah. İnşallah. Û xîna van genc û cihêla bête rawestandin û Rabbil Alemin înşallah bi rawestînitin û rehmê me hemiya bibetin. İnşallah. Ser pisyara cenabê te bersiva wê ku İslamê İslam em hemî zanîn dînê rehmetê ye. Ne yê tol û tolanê ye, ne yê dijwariyê ye, ne yê tund û tîjatiyê ye we înnema yê îmnahiyê ye û rehetiyê ye û eslen dîn hemî dîn Xwedê Teala yê difirê kirî bo xilmeta beşerî, bo serkeftina wan. Bo xweşiya wan. Da nexweşî nemînit, da xweşî hebît. Da berfirehî hebît, da bertengî nebît. Da aştî hebît, da azadî hebît. Da teedayî nemînit. Carekê gayetê firêkirina Pêxemberê Xwedê Teala, selat û selamê Xwedê li wan bin, û gayet û armanc firêkirina kitêbê Rebbil Alemîn Her bo wê ye ku edaleta Xwedê Teala bête cihbecihkirin dinyayê de û teedayî û tariyatî û zulm nemîn tev be. Li berî hemiya dîn dînê dîmahiyê ku dînê Îslamê ye, ayînê Îslamê, Qur'ana pîroz, Pêxemberê ezîz selat û selamê Xwedê lê bin. Eger em me divêt em bizanîn aye Mewqifê Îslamê gel tund û tîjiyê, gel reqiyê û tîjatiyê em zivirî neve Qur'ana pîroz û em zivirî neve hedîsa şerîf dê bo me law û law diyare bitin. Çimkî. Yanî me nevêt em înşaî baxivîn, me divêtin em bi îsbatat û bi delîl em baxivîn. Îslam Rebbil Alemîn Subhanehu we Teala pêxember wesfa pêxemberiya firê kirî, wextê firê kirî aye bû çi firê kiriye. Ayetekî Suretul Enbiya Rebbil Alemîn emir diketin we ma erselnake illa rahmeten lil alemîn. Negotiya yanî dibêjit me tu ne firê kirî illa da biye rehmet bo alemê hemiyê. Taban taban alemê alemê hemiyê. Negotiye bo bisilmana, negotiye xudan îmana, negotiye bo bê îmana, ne gotî bo hemiya. Çinkî pêxember wextê têtin pêxember bê yê am e yanî bo bo beşeriyetê hemiyê têtin û rehmet e bo hemiyê. Di hemî halete de matûr rehmet e îden lazim e bi ziddê bi rastî tin mewqifekî yê yê ciddî muqabilî zulmê, tedayê, tundûtîjiyê, dirreqiyê, kuştinê, talanê, xirabiyê çi tiştekî eziyeta beşerî tê de bitin eksa rehmê ye. Di hedîseka pîroz de taban ev ayeteke Suret el-Enbiya Pêxember selat û selamê Xwedê lê bin emir ket hedîseke rîwayet ket Îmamê Hakim di Mustedraka xwe de bîştin innema ene rehmetun muhdat. Yanî wesfa xwe diket Pêxember selat û selamê Xwedê lê bin bîşt ez rehmek rehmetim Rebbil Alemîn ez ê firêkirî bo hediye bo vê alemê hemiyê. Dê eger meselen rehmet bitin edî çawa îslam dê edê eksa rehmê dê ketin ku bêrehmiye û dirreqiye û û û nexweşiye û eziyet e munafiyê wê ye û û pêxember selat pêxember selat û selamê Xwedê lê bin heta hedîsê wehya Rebbil Alemîn ye murtebite bi wehyê ve digel Rebbil Alemîn elaqatê wî digel Rebbil Alemîn wehyî bû têtin Rebbil Alemîn Rebbil Alemîn ewamira didetê ew ewamirê Xwedê Teala bi cih tînêtin. Rebbil Alemîn rehm e. Rebbil Alemîn heş rehmê diketin. Yanî eva tê te gotinê tebîî eger em piçek wêvetir biçîn aye bo baş e ev ev unf e, ev bêrehmî ye. Ev dirreqiye, ev zerere, ev ezyeta tête kirinê aye eve îslamî ye an alemî ye? Aye eve eve ji esasê îslamê ye ke dîn an mumarisatê bisilmanan e? Taban dîn ferq e. Dîn ji ehlê dînî. Ke dîn, dînê Xwedê Teala yê munezzeh e, yê pak e, yê paqij e ji hemî tundûtîjiyê. Ev e carekê ev e ji musellematan e. Ev daîmî ne em ser vê geleye bikin. We îne mumarisatê bisilmana eger ji ewilî ku wehyî hatî bo pêxemberî selat û selamê Xwedê lê bin û heta evroke teb'en îmtîdada bisilmana aye ev eva tête kirinê ku em dibêjinê irhab an dibêjinê unf an tundûtîjî an dirreqî an ev qetl û qutîl eva tête kirinê aye Ev e cihê wê ye ku em pisyarê bikeyn aya ev e îslamî ye an ev e alemî ye. Tebîî eger em guhê xwe bideyne yanî bes mecal hebitin eger em guhê xwe bideyne îlama alemî. Îlam yanî tiştê ragihandinê ev bêje çi ya xwendinê bit, çi ya dîtinê bitin, çi ya nivîsîn bitin. Îlam suretekê am heqîqeten we xaseten eger em berê xwe bideyne îlama rojavayê We îlama ya sihyûniyetê û masoniyetê evane evane ke ennema ev tundûtîjiya tête kirinê ew cinsiya wê cinsiyeka îslamî ye. Ew wesa taswîr dikin. Wesa şilove dikin û wesa xelkê tê digihînin. Tebîî îlamê jî gelê dewrê xwe heye wekî em dizanîn ragihandinê çimkî silta çarê ye we nîne û geleka muhîm e û xelk jî hemî neyê wesa ye ku meselen Jê veguhêzitin aya eve dirist e, eve ne dirist e, gelekê te yê hema çi tê te xwarê hema resen hema bawer dikin û dibêjin wesa he. Ewan bi wan xweş e yanî ku bibêjin wellahî eve hema ya îslamî ye. Em dabeyne dabeyne waqi'ê xwe erê baş e yanî duhî û pêr an vî vî qernî de ev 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 zahîre peyda bûye an jî ya kevn e. Da berê xwe bideyne meselen qaratê dinyayê hemiyê. Aya ev ev te'daya tê de hebû, ev tundûtîjiya tê de hebû an ne? Da berê xwe bideyne meselen qara Ewropî heskek. Eva vê gavê ku ya ya melûm e yanî yê geşte merhelekê taban yê yanî madiyen yê pêşketî wan egerê wan û esbabê pêşketinê yê bi dest xwe ve înay û saeta wî xweş jî pêş bikevitin. Bo me xweş e em jî bila bi xwe îstîfade lê bikin. Berê xwe bideynê tund û tîjî nav wan de çawa bûye? Eger em biçîne dîrokê û biçîne tarîxê yanî tiştekî zor e entîke ye yanî. Û ew ê dikene stoyê dikene stoyê bisilmanan. Taban nokene stoyê îslamê çimkî îslam ya berî ye. Quran, hedîs berî ye ji kullî te'dayekê, ji kullî tengaviyekê, zulmekê, te'dayekê yê berî ye. Ew çim ne ya musellem e. Lakin dijin şolê bisilmanan e. Edî ewa di nav wan de hatiye kirinê di dîrokê de heger em mizirê xwe bikin yanî çi dibêjî ji mehakim û teftîş û herbil alemiye li ûla û herbil alemiye thaniye yanî çend dehiye hebûn çend bûne bûne qurbanî bo sera çi sera sera çi wan wekir sera mezhebî an sera sera irqî yanî herbil alemiye li ûla teqrîben 15 heta 20 milyon heta 25 milyon bûne dahiye. Ya ya Herb el-Alemiye Thaniye teqrîben pênciya wê ve bûne dahiye. Aya ev jî bisilman bûn, sûcê bisilmana bûn, bisilman li wêrê hebûn? El-cewab tab'an ne. Heke em berê xwe deynî wan bi xwe bi xwe, wan çi bi serê ku dînaye? Mehamet mehakim teftîş û sukuk el-gufran wextê ku wan difirût Yanî êk şêtin ku gunehê tê kê nehêlitin, sekekî bide tê para bide tê de gunehê tê bixefirînitin. Taban ev ya carî ye û nayê te înkar kirin, ew jî înkar nakin û munsifê wan jî dibêjin. Yanî çend çend bûne vehiye yê divê sîh û yanî teqrîben bes yê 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 vê bûne 250000 vehiye sera sera sukukul gufran hate kirinê. Eger em bêjin Yanî piştî hingî mabeyna mabeyna wan protestant û katolîkiya yanî katolîkiya li Ferensa Ferensiya vê gavê ev hadîse lê çêbûy û taban li berahiyê hemiyê em ji dil em îstînkarê dikin ser her newekî zulmê bitin her newekî dirreqiyê bitin bi navê îslamê û bi navê bisilmana em mewqifekî gelekî bi quwet Em em înkarê lê dikeyn û me nevêtin û em nedigelîn nîhaîyen. Zor can. E, teqrîben teqrîben çend êk êkî hadîse da yanî çend kuştin li cemaetê Lutherî 31000 êk û bi mêvan kirin û hemî bûne dahiye. Taban eve ne ne ya îslamê bû. Eve eke em li wî rê ege em zivirîne ve bîne bîne qara Asya yanî yanî ka wan Çikê an Hurûb Salîbîye çi ata kelîma xwe jî bisilman nebûn. Yanî di rojekê de 70,000 te zanî bisilman bûne dahiye xwîna wan bûne cû li şari'ê Qudsê. Eke em berê xwe deynê şerqî wextê hatî bi ser bisilmana da tu hûlak wî. Yanî çi bi serê bisilmana îna. Hemî tişt helal kir û kes behs naketin ebed li kendema Zor can. Em dihêne ser wê behsê seyda. Belê. Belê bînê hêja vê lê dê dergehê peywendî hête vekirin lê hêvî dikem peywendî it kurt û têr mana bin. Mamosta, bo çî wextê bi sarman hosa bi koma têne kuştin wekî ku cenabê te behs kirî belku di mawê 24 demjimêre de kom û hijmarêt hosa yê mezin ê bi sarmana têne kuştin û belku kes nebîte di wî astê pêdivî de xwe lê bikete xudan yan em bêjîn dengê we hosa bilind ket bo çî heker evro ke tiştekê hosa hebît em bêjîn navekê hosayê yê kêm yê her navekê dî mirovan de ser hebît bo çî hemî bi êk car hêrişê dikene ser bisurmana bo çî dengê bisurmana hindê bilind nîne bo çî alim û zanayêt ayînê îslamê hindê bilind nebû ku bergiriyê li xwe biken wekî cenabê te dibêjît ev zerra zehiyeyê çêbûyîn ev Ev mezbeheyê çêbûyîn, ev xelkeyê hatiye kuştin û yê çûy, bo çî li hingî jî ev tişte çênebû yan heta vê gavê xalêt reş nînin bi nav çavêt wan kesa ve ewêt we kirî ku heta vê gavê hosa îslam nehête îttîham kirin. Ne xêr ne yanî hebûn tu wextî de û tolêt xwe jî vekirin û şiyan jî wan erdê xwe jî rêzgar bikin û tolêt xwe jî vekene ve. Yanî eger em berê xwe deynî meselen ku ji roj avayê hatî yanî erdê bi silmana tu zanî çend wan dagir kir. Yanî bi navê ku em bêjin îstîmar e, bi xwe ne îstîmar e, wenema îstîxrab e. Çimkî eger hat êkê erdê êkê dagir kir, mana xirab kir. Yanî ne. Ev nave taban ev mustelahe gelek xelet in. Ku em bêjinê îstimar an em bêjinê meselen yanî ev navê yanî ev ne îstimar e we înema ve xirabkirine ve demar e. Ê bêtin êkî erdê wî jî bistîn tî kerameta wî hurgeta wî jî bistîn tin me ve îstimar an ev xirabkirine ev mal wêran kirine. Wextê wan wekirî yanî Rebbil Alemîn Subhane we Teala ser destê Selahuddîn el Eyyûbî çi îna serê serê wan bi navê navê Selîbî li Me'reket Hittîn Yanî we ewan ew kiriya kirî beynema bisilmana wextê erdê xwe zivirandiye ve û ew derê xistî yanî bila bila tarîx an dîrok bila bêjtin çend ji wan hande kuştin çi li wan kir ebeden da bizan ku bisilman xudanê rehmê ne û û çi cara riha întîqamê li dev nebiye an mesele wextê hatî mesele hûlak û tetar û û mexol wextê hatî daxil bûy û û Iraq û bîlad Şam hemî dagir kirî û bisilman hin kuştî yanî dîmaya wan çi lê hat? Dîmaya wan wextê berê xwe dayê gelek ji wan bisilman bûn bûne da bûne daiyet îslamê û bisilman bûn yê dîtir jî bi reva xwe re negeştin welhemdulillah el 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 me'reket Eynî Calût ser destê Qutusî el el hakim el memlûkî yanî taban erdê xwe jê stand û tola xwe jê vekir lakîn bê întîqam bê tol çikî bisilman heş tolê nekin. Zor can. Destê te xweş mamoste em dê va herdu peywendiya wergirîn. Belê. Kak Selam êvar baş. Ser çova ne Seydot. Ser serê min. Xêr hatina te bikeyn. Zor spas. Kerem ke mamê Selam. Em te em ê dixerî kîn rastî ji me de bername Memnûnê te me xizmetkarê we me. Û bi xêr hatina Seydoyê keyn gelek bi xêr Ser serê min. Ser çavê min. Teban Seydoyê ser babetî gelek can axift û dînê îslamê ye dînekî rehmê ye û dînê bereketê ye û pêxemberê selamet Xwedê ser bin bû bo vê beşeriyetê hatî. Bo rehmê û bereketê û bo hemî bo hemî ummetê hatî. Belê. Erê em ê bînîn teserrufatê ji bo comêra va DAIŞa welew alem hemî bûme DAIŞe belê pa ev DAIŞe nûket merûf. Erê biçe ev alimê dînî merce'yek nabît hemî pêk ve xwe bidene êk û û li seba mînbero bikene hewr û qetla va comêra helal ken. Eve eve çi bi serê tu serê vê alemê ne eve binê eve tinê dijî falo êzdîyanî eve dijî misilmanan e jî. Eve dijî vê alemê xirê ne. Ew ê biçe qetla û helal nakin û kene cîhadek li ser. Em ê bînî yê mirova dikujin, yê vedikujin, talana, jinê di alemê bin, namîsa alemê bin, çi bo alemekê nehêlo. Erê ev alema hezar û keveca em dê çi kin? Dibê ne wela Amerîkaniya yê pê dike, wela Sehiyonîst dike. Erê biçe em xwe nakêne ser wacibekê xwe yê dînî ku bi rêka dînê Îslamê pê biaxivîn ku eva dînê me vê qebîl nake, em cîhadekê ser rakin. Zor zor supas bo te mamê selam. Peywendiyeka geleka cihê xwe de bû û bû çûna te geşt. Kak Elind ê bar baş. Kak Elind nema. Belê mamosta, mamê selam ez dibêjim te guhdarî lê kir. Belê kerem kir. Belê. Tabîî carekê ewelen bila em hemî bizanîn ku ew e temsîla Îslamê diketin ew ê li dîv telîmatêk Îslamê biçin. Belê. Yanî her navê hebit, her wext bît, her zeman bîtin. Em berê xwe nadeyne Em berê xwe nadeyne şexsiyeta wî, berê xwe deyne teserrufatê wî. Eger teserrufatê wî şer'î bin, taban ew mirovekî dirist e û yê rêk û pêk e. Eger teserrufatê wî, kiryarê wî nêk bisilmana bin û ew îdîayê biketin ku bisilman e, tabî ew îdîa wî ye yanî ew zehma wî ye. Ema ku Seyda dibêjtin ka bo çi meselen cîhadê, ez bêjim xelkê texsîrî nekiriye yanî Maşallah çi bêjî cîhad an nebêjî cîhad. Maşallah li hemî la be vê gavê 60 dewlet piştgîdar in bo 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 van îrhabiya ma ne? Yani teqrîben 60 60 dewlet in yani. Belê rast e. Û pe hemî renga yani û kesê negotî destê te we nexweş bin gotî destê te we xweş bin. Û taban û yani û her xelkê vê deverê Yani yani bisilman û xeyrî bisilman hemî pê nerazî ne û hemî jî înkar dikin û hemî jî piştgîdar in yani. Yani piştgîdar in hindey bi rihê xwe, hindey meselen bi axivnê xwe, hindey meselen bi dema xwe ya maddî, hindey ki bi yani bi hemî îmkaniyata û kesê jî pişta wan negirtiye ebeden ebeden û rêka rêka vekiriye jî hiçiyê yani biçî tê û bikene derê ev e ev e daxwaza me ye. Û ev e ewe ya me divêtin û em dua ji Xwedê Teala dikin, Xwedê Teala hemî zalima bişkênitin ewan berî hemiya. Zor car. Rastî ne? Belê. Mamosta. Belê. Em dê vê peywendiyê wergirîn, me pisyarek jî hebû bes biraderek ser hêlê ye. Kak Rêber êvar baş. Kak Rêber kerem ke. Silam aleykum. Aleykum esselam ser çav. Xêr xêrana Seyda Mele Mistefa dikeyn. Zor zor supas. Selamet bî bira. Me bi me vê beşdarî bikin ku ev ez xwe pêşmerge me ji bes me vê beşdarî bikin ku dînê me dînê rehmê ye. Belê. Ku bo çi pa ev ev DAIŞ'e xwe xwe bi çi ve yanî pişta xwe bi çi ve ewî dî dikin ew tên. Şerê me bisilmana dikin û naçine kesekî dîke tên bisilmana dikujin. Ma em bisilmanî ne ev çi be xwe yanî çi çi delîl be we dikin. Zor can e. Zor can e. Zor zor spas bo te. Kak Salah êvar baş. Kak Salah. Selam aleykum. Aleykum esselam û rehmetullah ser çavê min. Ez xêrhatina te û Seydayê Mela Mistefa dikim. Seydayekî gelek jêhatî û serkeftî. Zor zor spas. Rastî Seyda yanî tu bîya mirov tê cihê îslametiyê û kufrê jî ferq diket. Belê. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bêjî yanî Rebbil Alemin û Pêxember got ma erselnake îlla rahmeten lil alemin. Negotiye rahmeten lil mu'minin ew lil muslimin rahmeten lil alemin. Yanî gelek ayetê tu bû pêxemberê me ve inneke leala xuluqin azim. Û gelek tiştê dijê tu hate mirov tu vê bizanît ev DAIŞ'e ziddê însanetiyê xirê ne û ziddê dînê ne û ziddê heme miletê ne û ziddê ziddê yanî heme tiştê ne ev DAIŞ'e divê em heme melayê me û gelek se mînbera bêjin û heme xwe bikene êk gel pêk ve gel pêşmergê milê xwe bikene êk gel gelêk û ziddê van DAIŞ'e rast bin çimku ev e kufr e û ev e dijminê xwe kafiran e jî yanî ev însane gelek yanî. Kak Salah. Zor zor spas bo peywendiya te ser çavê min. Kak Yusif dê wergirîn bila peywendî vê gavê biçe kêrastin. Kak Yusif kerem ke. Kak Yusif êvar baş. Alo kerem. Ser çavê min kerem ke bira. Tu çawanê bira baş ê? Ser çavê min fermo. Xêr hatina mêvanê te Mela Mistefayî dikim. Zor zor spas bo te. Belê em jî pişikdarîn tewediya we de ser van DAIŞ'a ez dibêjim. Belê. Erê îmamên me hemî axlebe dibêjin her pêşmergekê bêt kuştinê şehîd e. Belê. Wextê em şehîd bîn ez bi xwe ji pêşmerge me. Belê. Te zanî wextê em şehîd în wextê ji Rûsî bêt ji Elmanya bêt ji Brîtanya bêt xwe bidit kuştinê. Te zanî û em bisurman me bikujit. Li ser alimên me hemiya ew e. 10 20 alimên me ji li cepheyê bin alemek li da bizanit ev e cîhad e û em ji dîfaê ji xwe bikîn û berevaniyê ji erdê xwe bikîn. Te zanî heke vê gavê bi navê cîhadê em şerê vana bikîn belkî ew ji xwe li ber me nagirin. Belê. Zor zor spas bo te. Bes hema ez mela me û ez bêjim cîhad e û ez neyêm cepheyê rojekê. Şerê vana bikin. Belê zor zor spas bo te bersiva em bêjîn bo çûna te geşt. Mamosta kak Rêberî ez dê pisyarayî bi xêr her nafsî pîşka wî dayê belê. Bes gelek dê bêjin ev tiştê tête kirin evê ku DAIŞ diket hindek we dibêjin dibêjin ev e nasê îslamê ne tatbîq kin. Li vê rê pisyar ew e. Erê evê we dibêjin ew dujminêt îslamê ne Erê DAIŞ dujminê îslamê ye? Erê herduk dujminêt îslamê ne? Erê heker herduk ne, pa çi? Seyda Berîsî carek ewlen em yanî em dê wekî dibêjin em dê hukmê keyn aşkirayî. Belê, bi zahirî. A, bi zahirî û ku batin jî Xwedê Teala zanitin. Belê. Carek ewlen ev e çi ne eslen, ev e ji kî rê hatine û çawa bûne û kî çêkirine û kî digel wan e û kî çi ne. Yanî çikî ne muşkile muşkile ev e tinê ye. Yanî eger tu eger tu berê xwe bideye meselen wez'ê wez'ê Iraqê yanî eva ku tê te kirinê yanî yanî ma ma pitir nehatine kuştinê yanî yanî ev e çend sal e meselen serekê têne kuştinê. Here ew ê ku tu dikuşin ma ne wê sera çi sera mezhebê. Ma ne sera mezhebê ma xwe sera çi ye. Dibêjin baba ev ne bisilman in yanî. Ê eva meselen li gelê erda tê te kirinê Yanî ya têtekirinê çi yanî her kesekî muberrek bi xwe her kekî gayetek pê heye. Careke ewel mewdûê yanî ayeka egerê egerê wê çi ne ku ev e ev e carê carê em bizanî ev e ji kî ve hatin. Belê ji kî ve hatin. Menşeê wan kî wê çê bûye û kê harîkarê wan e û kî harîkariya wan ketin û kê gel wan dane. Ewan pisyar ke ku nusûsê şer'î nusûsê şer'î nabêjin bê yanî Pêxember selat û selamê Xwedê lê bin bêjtin xirabbîna erd û esmana gelê meztir e ji çipkeka xwînê ji mirovekî bêt. Hûne? Te Îslam hûd bêjte he. Te zanî zewalu dunya ehwenu indallahi min qetleti demî muslim. Yani êk êk çipî jî bêtin. Ne hemû bête kuştin. Ne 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 neyte kuştin. Piştîngê heqê kuştinê kê ser kê heye. Careke heqê kuştinê yani kuştin rehîb e yani. Mewduê kuştinê ne nema ne zulm e û ne te'da ye, her cihê lê bete her kesê biketin, neûzû billah. Yanî ji wan gunehan e evê tevê gelekî mezin, geleka heme gunehê wan yanî narabin ser ya melûm e ev e. Ku dibêjit meselen yanî tu bêjî cîhad e an ne cîhad e ser mewduê cîhadê ma kê texsîrê kiriye? Got wila ez naçime şerê wan çikî cîhad nîne. Ne. Ev tişte nîne. Mutabî hemî hemî muşarikin tê de bisilman û xeyrî bisilman. Ya xwe ev dewletê hemî pê şerê wan dikin. Xwe ne hemî bisilman mane û bisilman jî ba. Xelkê me mane bisilman e. Tiştekî dan xwe nema ver rawestan ser wê ku îlla mamostayê bêjin. Îlla mamostayê bêjin. Piştî hingê dewrê mamosta de gelek dewrekî pîroz e. Yanî min nevêt ez berevaniyê ji kesê bikim îlla ji heqiyê. Tabietê min ev e. Lakîn ka were Yanî eva ku yanî xetîbê me di vê fetreyê de yanî ka kê texsîrî kiriye û heqaîq negotine taban yê gotî. Mewdûê ku bête kuştin ew ê bête kuştin carekî yanî çikî pisyara yek ji wan ew bû ka aya mesela mewdûê şehîd û em ê di xutba de dibêjîn ew ê sera sera xwîna xwe bête kuştin ew şehîd e û ew ê sera namîsa xwe jî bête kuştin ew şehîd e. Û ew ê sera malê xwe jî bête kuştin şehîd e. Erê tu bi Xwedê welat ma ma ne ma ne hemî hemî mal e. Ma ne malê mirovî ye. Ew ê sera sera malê xwe bête kuştin sera wetanê xwe bi heqî ne ew mu'tedî ye. Wê nema sera erdê xwe, sera zevîka xwe, sera milkê xwe, sera xaniyê xwe, sera wetanê xwe şehîd an ne şehîd e. Lê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêje şehîd e hedîsa sehîh. Ma yanî vanê xetî bidin me spêdê heta êvarê vê dibêjin. Texsîrî nekiriye. Ema bêjin mişareke ma mişareke wala geleka mişareke a kirî. Yê çi pişkîdarî jî a kirî. Mişareke belku ne ew jî bî têde belê. Seyda mişare yanî ew wesa tê ger mişareke bişî tu vengê perdê te wê. Mişareke tu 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 te'biya alemê bikey tu we'ya alemê tu bêjî alemê. Ma ve ne mişareke ye. Erê ew mî ewa mînber diketin. Ew ne ew ne muqabilî muqabilî wê ye ewa ew Ew li cebheyê diketin. El cewab belê. Yanî eger ew mînber nebîtin û ew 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 têgeştin nebîtin û xelk yanî ev e dê çi zanin ku ev e çi ne ev e çi nînin. Ew kesê bête ser erdê mirovî heqê mirovî ye ew e em îslam ziddê yanî dagirkirinê ye û ziddê zulmê ye û te'dayê ye dîn û weten û şeref û namîs. Belê. Zor can e. Dirist e. Belê. Mamosta di wextê em bêjîn fituhatê îslamî de gelek cara hindek dê bêjin ez dê bo te wa tişta bêjim mamosta ew ê ku el şari'î me guh lê dibîtin wekî ku te gotî mirov dê hukmî bi wî ket ew ê ku dibînîn. Gelek dê bêjin di fituhatê îslamî de dema çûne cihekê û em bêjin fituhat lê dikirin da bêjin mala wî xenîme ye bo bisarmana jinkêt wî jinkêt wêrê cariye ne ew mirovê hey heker bisarman nebin dê te kuştin yan dê bîte ebdê wî. Erê di ayînê pîrozê îslamê de ev tişte heye yan ayînê pîrozê îslamê gotiye viya bît qedr û qîmetê eqeliyata hebît ew kesê di nava bisarmana de bît viya bît hîmayetayî bête kirin xurtî Kesê naînme ser dînê Îslamê, ez te'dayê li milk û mal û erd û namîs û hemî tiştê xelkî nakem. Seyda pisyar, bersiv. Belê. Di du ayeta de, di Qur'ana pîroz de, Belê. ayetey mekkî ye, ayetey medenî ye. Medenî ye. Dibêjitin ku tekîl kesê nayête kirin sera bîr û bariyê wî. Qur'an, Qur'an destûrê misilmanan e Seyda. Ew ê muxalefa destûrî biketin, Ew ê muxalifa dînê xwe kir mane. Belê. Ayeta ayeta ya Mekkî Rabbil Alemin em diket suret Yunus da. Bêjte pêxemberî salat û selamê Xwedê li bin Rabbil Alemin. Efe ente tukrihun nase heta yekunu mu'minin. Gefe an ne gefe? Gefe. Efe ente tukrihun nase heta yekunu mu'minin. Belê. Tu dê ma te'dayet alemê ke heta heta alem yanî bîta Xuda îman yanî ne ew ne şûlê bisilmanan e. Ev e Sûret Yûnis Mekkiye li Mekkeyê ye hatî. Sûret ayeta medenî Sûret el-Beqere da. Rabbil Alemin emir dike La ikrahe fi'd-dîn qed tebeyyene er-ruşdu minel-gey. Ayeteka dî da Rabbil Alemin emir diketin Femen şa'e felyu'min we men şa'e felyekfur. Nûke hurriyet ji vê zêdetir heye ma ne? Hinde. Nîne, ma hinde ye ma ne? Ew ê bêt bila bisilman bisilman bêt. Ew ê nebêt bila bisilman nebêt. Bes wextê bisilman nebû ne me'na hiqûqê tu dê hemî çin. Ne ne ka wekî em bijîn bi axifina me ya ya dariç heqê muwatinî ka çendin bil kamil lazim e bigehine wî. Yanî bi me'na ev ye ne qewmiye. Di dîroka Îslamê de. Belê. Bisilman wextê bisilman, wextê ku Xudan hêz û hukimdar û û şûr destê wan de, yek car çênebiye ku bisilmanekî ku tekil bisilmanekî kiribe di xeyrî bisilman. Ew xeyrî bisilman çi Xudan kîtab bitin wekî cî û fela, çi bê kîtab bitin wekî meselen xeyrî wan ku te'dayî kiribîtin el ser an dê bisilman bî an dê te kujîn. Baş e Seyda? Ji ber çi? Çimkî eger bîr û bawerî û îslam eger bi te'dayî bi te'dayî xelkê bisilman kin dê minafiq gelê mişe bin nav bisilmana de. Paşê ebedî bête belayeka geleka mezin. Ma ne? Belê. Dê bi ser be îmanê înitin û di bin de welaa wî nebû bi îslamê nebû bisilmanan e. Xetera ne xetera. Xetera minafiqêt Medînê gelê zêdetir bû ji xetera kafirêt Mekkehê. Bû. Çimkî ew minafiq berze bûn nav bisilmana de. Ma ne? Abdullah bin Ubey bin Selûl û Abdullah bin Nektel û xeyrî wan. Beynema kafirêt Mekkehê Aşkera bûn. Yanî Ebû Sufyan û xeyrî wan û Ebû Cehil û Ebû Leheb aşkera bûn. Xelkê zaniye ve kafir xwe jî da paş. Ji ber hindê îslamê çê îslamê qebîl naket ku tekîl ê te êkî bê te kirinê. Wellahî tu lazim e bîr û baweriyê xwe biguhirî. Yanî wek em bêjinê eydilocî ye. Te tamen îslam de em bêjinê eqîde. Vê gavê dibêjinê mesela eydilocî ye. Çênabîtin ebeden mûcibî ayînê îslamê. Ku tekîl ê te êkî bê te kirinê yesarî ye, yemenî ye, yemîn e, yesar e, te te zanî wesat e, teref e, muteterif e ka çi ye? Yanî te edayê nayê te kirin wî sera van bîrûbariyê wî. Allahumma illa tiştekî biket muxalifê qanûna am wekî misilmanan. Weniye kuştinê biketin heqê wî hingî tûl e, ma ne weye? Belê rast. Bisilman bît xeyrî bisilman bitin. Mucibî van heda la ikrahe fîddîn. Yanî heta meselen sebebê hatina van ayeta nuzula wan çikê hindey Quran ya hatî sebeb hindey bê sebeb ya hatî ke teşrî. Ma ne seyda? Zor car. Sebeb meselen hindey bisilman bû ensara li Medînê û hindey eylê û eyalê wan mane ve cî. Çikî cî li Medînê hebû. Belê. A. Ewan muhawele kir ku û te'dayê li eyalê xwe bikin an dê bisilman bin an em qebîl nakin an dê hewa derê xîn an ila axirî. Te zanî? Re'sen ayet hat, Efe ente tukrihun nase heta yekûnû mu'mînîn? Yanî keyfa xwe ye. Bab bisilman e kur kur cî ye. Ha dewe çi nebî te lê bike bî cezî bisilman. Kurtê lê bikey. Bila hek xwe kurê te jî bî. Ku bila kurê wê betin nema derheqa Kurê de hate xwarê. Hema der sebeb tebe bes hukum am ha çikê sebeb xas e bes hukum am me bu hemiya. Zor. İslamê yek car yek car sabit nebiye tarîxa dîroka bisilmana de ku ku te'dayî êk bisilman kiribîtin. Ser dînê xwe û hiqûqê te jî hemik mes. Parastîne. Parastîne temamen. Yanî nebêjî wela meselen tu bisilmanî ne heqê tu tu derece saniyeyî. An derece salise wekî vê gavê dibêjin muwatin derece saniye. Ne ne tu derece ûlayî tu xelkê vêrî te hiqûqê te yî. Te hiqûqê te yî wacibat jî ser te yî. Belku gelek ji me em bêjîn qîmettir e jî çinku boçî em bêjîn eqelliyat e yanî gelek cara bêjî viya bî tu vî parêzî çinku bê deselat e. Pêxember selat û selamê Xwedê lê bibêjin men ada zummiyen feqed adanî. Tu zanî zummî ew ê me bextê xwe dayê. Wekî me felayê tey vê gavê mane. Me bisilmana bextê xwe daye fela. Gelê fela em tedayê li hewe nakin. Bêjnê me me zimmeta xwe ya daye hewe, me bextê xwe yê daye hewe. Me me qerara dayî ku em hin hin jî muwatinin wekî me. Bêjin men ada zimmiyen feqed adanî. Ew ê tedayê el xeyrî bisilmanî bike nav bisilmana de ew tedayê ne li wî kiriye. Ew tedayê ya li min kirî. Dê baş e bisilmana keye tedayê li pêxemberî bike sallallahu aleyhi ve sellem. Îtlaqen ebeden. Yanî ya Seyda heta vê gavê tu sehke sehke eşîretê me. Gundê me xwedê ekile gundê me û gundekê dîtir yê fela hêj em cîranê têkin. Pê me mezin bûye hemû. Yanî wela me ne me yanî me nezan me me nezaniye ferq û cidayek li mabeyna wan heye. Tu xwedî weye wen ne. Mintiqa me yê Kurdistanê. Hem gelek ji hê wisa. Mane an nemane. Belê. Bes ez de bo te tekmîla wê bikim. Belê. Erê bisilman sih milyon bisilman Espanya. Te zanî heşt qerna maye li wêrê û hedaret belave kirî. Wextê bo bo Espanya û Portugalya lê hatî tu zanî çi lê kirin? Gotê an dê bine fale an kuştin. Îbade bûn heta vê gavê asarê wan jî nemane ve. Beynema tu were futuhatê îslamî ew ê bêjinê futuhat. Êdî baba bisilmanê tu hatiye di van mintiqa û fala herê lê bi qedr in û bi qîmet in. Yanî Tu xwedê muşkileyê me digel fela heye? Yanî wellahî ixwanna. Wala bira yek me ne bira tu wetenî de, tu însaniyetê de, tu ademiyetê de û ehlen we sehlen. Xwe min nevêt ez peyveka te birim çinku hemî zêr in lê bîner jî ser hêlê ne. Ebdullah kerem ke. Alo. Alo. Adnan Bagîra mamosta. Alo kerem ke bes çek dengê xwe bilind ke. Bijim Adnan Bagîra mamosta. Ednan kerem ke kak Ednan. Xirande mamosta em rastî. Ser serên bes çek dengê kak Ednanî bila bêt. Belê kerem ke. Rastî mamosta deke mela Mistefayê gelek hejîne û gelek mamostayê dijî dîn ayînî. Bes çek dengê televizyona xwe kêm ke eger eziyet nebî. Bisyar çiye? Belê mamosta. Mamosta bi rastî ku. Mamosta dewrê ayînî di gavê de yanî ne bide semedê pêşmergê tenê ku pêşmergê cephê de lazim e mamostayê ayînî rastî heta vê teqsî nekiriye. Bes ez hez dikim ez hez dikim wekî ku te welatiyek wekû pêşîniya xwe bigihîne mamostayî bila bi raportên alemî ye ku dibêjin kombînên perlemanî de daxil bibin. Tena van dewletên erebî ev ê mişarik navê îslamê ev DAIŞ'ê hatine daxilkirin dijin em îslamîn em navê îslamê di şerê vê vê xelkî kein heke navê îslamê bîtin ez wekî mirovekim yê medhide aîdekî eskerî dikim wekî Mela Mistefayê rehmetî Barzanî berî van DAIŞ'a Qur'ana xwendî û hem dîroka wan jî Qur'an xînin nivêşa berî çavxwe nivêşê xwe dikin camêra Belê kak Ednan. DAIŞ'a û xeyrî van DAIŞ'a şinîka nerabin. Belê rast e. Zor zor spas bo te kak Ednan. Kak Sekvan êvar baş. Me ser babetê kak Ednanî gelekî axivtî. Kak Sekvan êvar baş. Alo merhaba. Serçavê min heker kerem keyf lez kak Sekvan. Erê bira ez ketina Seyda ve dikim. Zor zor spas bo te. Erê pisyarek min heye. Belê fermo. Erê Êzîd bine şehîd. Belê. Zor spas bo te. Zor spas bo te kak Sekvan. Mamosta behsê wî çendî diket bijîtin Êzdî bîte şehîd. Me berî nike pêxemberî selat û selamêt Xwedê lê bin yê gotî ew ê berevaniyên malê xwe biketin ew ê ser heqiyê me em ke bisilman yanî ez pisyarê li wî dikem yanî nik wî nik êzidiya bisilmanî me şehîd in an ne? Bilmuqabil. Belê. Taban em bisilman în, ew êzidî ne, ew şirîkê di me ne di vî wetenî de. Belê. Hiqûqê wan metbûn in wekî yê di me. Me em û em û ew wekî yekî in. Belê. Ne em derece ûla ne ew derece saniye ne ew derece ûla ne em derece saniye ne em hemî wekî yekî in. Heqê wan ê hey berevaniyê ji wetenê xwe bikin. Yanî vê gavê em memnûn în ew biçin û û spasiya wan bikein. Ew mefrûd mişarekê bikin yanî cihê xwe de û bikene derê van e. Destê wan xweş bin, ewan bikujin û bikene derê li cihê xwe. Heqê wan e, wey nîne. Belê. Ema kî şehîd e, kî şehîd nîne, em dua ji Xwedê Teala dikin, em hemî şehîd bîn bira yanî. Û rehma Rebbil Alemîn têra hemî ye. Em nizanin kî şehîd e, şehîd yanî yanî heqê wan e hey bê berevanî bikin û erdê xwe bistînin û yanî ser muteqedê wan Xwedê Teala dê firê ketin roja qiyametê ser niyeta wan. Bisilman yê bête kuştin sera malê xwe bisilman şehîd e. Em vê zanin meşhûra bi xelkê nîne. Belê. Belê. Mamosta her êkê ji me dema gelek car ev tişte dê çêbî dê rûnye xwarê û dê hizirê di xwe keyî dibêjî erê boçî ev zalime hatine nav me de erê boçî malê me dagîr kir û ev e bi serê me îna dibêjî erê ma ez ne bisurman im erê ma ez neyê bi rehm im erê ma min rêkeka xelet hilbijartiye erê ma min zerarek gehandiye va mirova em bêjin qaratê dîr hatîn û heta vê gavê Cenabê te dibêjît erê bo çî eve hatine vêrê? Çi kêmasî li me bû heta ku eve hatine vêrê? Berî ez biçîne bersiva vê. Ya ew dîtir behsê cenabê te behsê ebda û cariya nizan. Yanî heqeten ew min çend xeleke min îna xarê bes li ya erdî. Seydayê berêz îslam hat ebdînî ebd rêzgar kirin. Lakin xelkê wekî Şêx Şe'rawî Xwedê Teala jê razî bitin, bêtin El-Îslamu şera'a el-itqe we geyruna şera'a el-itqe, el-riqqe. Yanî Romê Firsê dirist kiribû ku ebd bine ebdêt ebda. Wene? Îslam hat rêzgar kirin. Fe imma mennen ba'du we imma fidaen. Gelî bisilmana eger îxsîrê wan fe imma mennen, ayeta Qurana pîroz, fe imma mennen ba'du we imma fidaen. Eger îxsîrê yêt xeyrî bisilmana kevne lepê tewe, miletê hîn gel biken û berdene ve mola hewe ava. Eger meselen pêçî bijî bin tiştekî biden do bîte quwet bo bisilmana bes her her berdene ve û rêzgar biken. Rebbil Alemîn wekî Rib'iyê kurê Amirî gotiye Rustumî qaîdê cêşa Fursê gotiye Rebbil Alemîn em ê di firêkirî de alemê rêzgar bikin ya Rustum. Em nehatine xelkî bikeyne ebdêt xwe. Em em hemî ebdêt êkî ne û Rebbil Alemîn e Subhane we Teala. Da bêne cewaba pisyara te. Aya boçî? Teb'en carekê ewelen unf ew irhab Vêga vêya belave bûy nav alemê hemiyê de. Taban berî nûke me gotî mesela aye menşe'ê wê ka aye îslamî ye ne îslamî ye. Ev e ya malûm e vêga vê taban zahîreka alemî ye em hemî vê zanin. Wane Seyda Derêz? Belê ez zor can. Carekê egera wî çi ye ku meselen ev e peyda bûy. Nav yanî em dê behsê xwe keyn. Yanî em naçine behsê xeyrî bisilmanan nav nav bisilmanan de. Carekê em careka dî dubare dikeyn ev e. Em bi navê Îslama pîroz, dînê me, dînê dînê ezîm û bi navê bisilmana em îstînkarê dikeyn ser hemî emelê unf tê de bitin, îrhab tê de bitin, teedayî tê de bitin, zulm tê de bitin, eziyeta xeyrî tê de bitin, bisilman bît xeyrî bisilman bitin. Ev e mewqifekê sabit e yê yê Îslamê û yê bisilmanan. Ev e aşkira ye mane Seyda? Belê zor aşkira. Yanî ev e yanî bê bêyî tereddud, bêyî rawistan, bêyî mulahaza Îslam û bisilman bi ziddê hemî zulm û teedayan e. Belê. Wa êk ji wan zulma unf e û êk ji wan îrhab e û êk ji wan teedaye û êk ji wan îhtîlal e û êk ji wan zulm e û êk ji wan tehcîr e û êk ji wan kuştin e û talan e û filan. Bi ziddê hemiyê ye. Ev e êk. Ka bo çi nav me de muşkila me nûke em ka bo çi nav me bisilmana de peyda bûye. Taban careka dî dubare dikeyne ev e. Kes bi navê îslamê naaxivitin illa ew nebêtine wê îslamê cih be cih ketin. Emma êy bêjtin wela ez bisilman im û xeyrê min bisilman nîne ev rastî men qale heleken nas fehuwe ehlekuhum. Çênabitin yanî keş me tekfîra kesê biketin bêj wela filan kes kafir e çike ke kafir nebê mirov dê kafir bê. Eûzubîllah. Lakin Ev emelê têne kirînê evêt îrhabî, evêt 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 kuştin û talan û hetkil e'rad eve xirt munafî ne bo îslamê. Eve hemîne emelêt bisilmanan e. Îtlab îslam refd ke cimletuha tefsîlen. Ema ka bo çî peyda bûne êk ji wan carekê evêt evêt ku fîkreka ya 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 tund û tîjiyê li dev. Tem nav bisilmanan de te ez dibêjime te. Ez jî dibêjim cenabê te jî zanî tu. Belê. Ku te hindek bên kurt in, hindek meselen yanî dilê wan ê tijî an ruheka întîqamî ya li def hey. Ji ber gelek egera. Êk wextê berê xwe dene halê bisilmana ka xelk çi lê diketin redû fi'lê bû çêk bidin. Yanî eger berê xwe bideyne ka ka xelkê çi çi bi serê bisilmana îna ye û heta vê gavê jî. Yanî bisilman careke ewlen ke em bêjin bisilman seyda heta yani bu me baş aşkera bît û bo bînerên me yê ezîz jî me nîne dewlete ku tu bêje ve dewleta bisilmanan e seda sed. Heye an me nîne? Nîne. Aha. Em vê muttefiqîn. Dewleta İslamî ku tu bêjî filan filan bo min nebêje seyda cüz'iyek hebit piçek hebit piçek. Dewleta İslamî bi me'na İslam bi me'na hukm İslamî Eve me nîne, ebeden me nîne. Digel wê çendî ev dewletê ku dibêjinî îslamî, taban mecazen em dişên bêjinî îslamî, bes ku tu bêje min filan dewletê îslamî dibêjime te ne. Çikî dewleta îslamî ew ê hukmî bi îslamê biketin. Nayê. Erê eve çûn gel wê çendî ne îslamî ne, bes ew çûne dewletê standiye û tehdayê lê kiriye û erdê wan standiye û dane ber top û teyara dung û dung û dung û hung û filan bêvan bo wela hîn wekî me nînin. Me vê we jî hewe jî wekî xwe lê bikeyn. Eve dibît û xelk wel me ketan wel me naketin. Wel bisilmanan ketan naketin. Yê ketin wan hên bînin. Belê beyan e. Beyan e. Aşkera ye. An navî bînin. Ne aşkera ye. Aşkera ye. Baş e. Navî nayînin. Eve eve dibîte egerek. Hindekê te bên teng in. Fehma wan ew e. Oho Paula te'de yanî ya ji wan ew e men qatelena nuqatiluhu taban ne ya me fe'r me nîne. Ne ew ê şerê me dike dê têgehîn ka tu bo şerê me dikey tu were yanî bêje bo zen guneha min çi ye? Yanî meselen çêtir e ji wê yanî ku em muacî bikin çikî unf unfê narabî seyda. Min yanî ha vê gavê ev ev wez'ê wez'ê alem tê de. Ev vê ku tu bêjî yanî kutekî bi kutekî biçîtin gelek ew zehmet e. Xubara û ulema we şaraza dibêjin vê naçîtin. We em em biçin li cizûra ger rihê tu yê. Aya ev rihe ji kî ve hatine? Ew rih di binir re bêne qetandin. Êdî dê dar dê hişk bît mane. Bes hindê rih hebin dar dê şîn bitan şîn nabitin. Dê şîn bitin. Ev e egerek e. Egereka dîtir heşme bi xwe ye zêdeyê berêz. Ku ev ev tundiye nav me de peyda bûy. Careka dî yani her zidê tundiyê ne ha. Îslam zid îslam çi ne? Berî yeş me hemiya. Hemî tundî Her tijî. her nexweşî û te'daya û te seyda xwe te'daya teyra ya heywanata. Wallahi wallahi el-azim ve billahi el-kerîm. Et et feth el-îslamî de ya Emr bin el-As neşe di zivir me ve înşallah. Belê. Emr bin el-As wextê daxîbeta xwe Festat diga vê jî Medînetul Festat ya li Misrê heyî. Belê. Daxîbeta xwe veke da da cê şiwê şiwêrê çîtin. Tay hemame kutrekê hêlîne xwe tê de çêkiribû. Pa bi Xwedê hêla li wêrê got heta têşkêt xwe bifirînitin. Ya exê walla zulim walla çê yanî çêdibitin hema heywanata bi cimleta we tavsine bikujin. Îslam qebîl ket? El cewab no. Yanî hema bi teyr û tewara bikuje û îbadet bike filan Îslam ziddê wê ye. Yanî Pêxemberî sallallahu aleyh ve sellem yê dîtî meselen heywanek ya ya mirî yekî futuhata Gote eve eve kî welê kiriye ka bo bizanin ka ve bo çi bo çi eve kuştiye ev heywan e. Sera çi? Yanî eke bo xwarinê bitin yanî mecalê tê de ye emma bikujît belaş eve heram e. Egereka dîtir geleka giring e. Seydayê berêz fecwe ya çêbû li mabeyna hukamê bisilmana û mabeyna şuûbê şe'bê bisilman. Belê. Fecwe yanî jidîr ketî. Netîcê gelek ewamil e û gelê esbab e û gelê egera Yanî keennema şe'b tiştek e û hikûmet tiştekî dî ye, sulta, hukam tiştekî dî ne we şe'b tiştekî dî ye. Daymen hukama wextê tu dînî hukamê yanî meselen hukamê duwel erebî em dibêjin. Yanî aya digel şe'bê xwe ne an ne digel şe'bê xwe ne? Aya şe'bê wan hejê ket an hejê naketin? Seyda yanî ew ew zulma be'zekî ez nabêjim te henî. Belê. Çikî gel me got hemî vê kemîne di xeletiyê de. Belê. Be'zekî hukamê bisilmana sebebê pê ne ku ev îrhabe çêbibit. Wextê te'dayî xelkê xwe kir, wextê heqê wî nemav ve, wextê neşiya bi xwe baxivît, mal da jî newîrît baxivît, te zanî yanî dîwara re jî neşêt baxivîtin, wextê kebit bitin, wextê îrhaba fîkrî hate kirin, dê îrhab ji derve jî dê te kirin. Rast. Ez bêjme hukamê bisilmana rojê tu xwe werne xwarê, werne nav cemahîrî de, Hîn jî bêjin ez jî hîn im, hîn jî ez im. Hewe divêt ez mezinê hewe bim an ne? Hîn jî wê bibêjin niya mezinê di bisilmana ewa ewa xelîfê êkê gotî. Kelîmet xelîfe jî vêga vêya bûye muşkîle. Belê. Eh, naîbê Pêxemberî sallallahu aleyh ve sellem Ebû Bekirî gotî gelê bisilmana gotî ez ez ê kiriye mezinê hewe bi Xwedê ez hewe çêtir nînim. Gotî da bo hev bêjim gote yanî gotî la tumethîlû. ولا تقتلوا طفلا صغيرا ولا شيخا كبيرا ولا امرأة ولا تعقروا نخلا ولا تحرقوا ولا تقطعوا شجرة مثمرة ولا تذبحوا شاة ولا بقرة ولا بعيرا وسوف تمرون بأقوام قد فرغوا أنفسهم في الصوامع فدعوهم وما فرغوا أنفسهم له. قلت قالي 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 قادة بصلمانة قالي جيش ما سربازة ما. هندي چنه ناف عالمي دا؟ تعداي العالمي نكن. دارت وان يتفقي نبرن. بچیکا نکوژن. Jinka nekujin, pîremêra nekujin, jinka hemiya nekujin, pîremêr û pîrejina. Heywanê wan nevekujin. Hindê çine hindê erda hindek yê meabida ve cihê îbadetî. Yanî meselen qususin, rebenin ka çine. Fede'ûhum ve ma ferragû enfusehum leh. Bihêlin vane. Evane yê muteferrigin bo îbadetê Xwedê Teala deynekene wan. Yanî ehl yanî ulema dîn ew rical ew qusus ew muallimê ciya evane deynekenê. Hemiyê deynekenê. Ebû Bekirî hûd kirehe razî bîna Xwedê Teala lê bit. Heger Ebû Bekirî xwe terşîh kiriba, xwe terşîh kir Seqîfet ibn Saîde, derketa ne fewz bû an ne fewz bû, bes întixabatê hurrê demokratiyê nezîh Seyda bê yê bê para û yê bê defe yê bê îkrah çunkî la îkrahe fî dîn eve qanûne ya sabit e. Hikûmet bisilmana heke vê bikin bêne xwarê yanî wellahî wellahî hikûmet bi qismekê hikûmet bisilmana harî dijminê bisilmana kin da bisilmana bikujin. Te zanî eva tê tekirinê nav bisilmana da ev te'dal bisilmana tê tekirinê du. Dê êne kuştin erdekê yanî ne ji misilmanan dinya dê xirab bitin. Dê gavê yanî careka dîtir em îstînkar dikeyn bo her her newekê yê îrhabê. Yanî sehke hukamê hukamê misilmanan ço ye ço ye Fransa yanî ji ber me li ilm êkemîn şirtî hatiye kuştin bisilman bû Ehmed e navê wî. Êk jî behsê wî naketine ebe ê babûnê ebe ebe bûye şehîd. Ebe bisilman bû ew ew ne wî. Belê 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 berê çend roja bû. Hede hede to ya ê baş ê bo behsê wî nake ebe ê babûnê ebe êkemîn dahiye ye yanî û yê yanî bi jinê xwe yê birî yê çiyawêrê û em ê bi gel hewa da filan û û tu sehke meselen sehke wez'ê bisilmanan. Sehke yanî wextê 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 li ser ser Xezze yanî alafa hatine kuştin êkî nego tehem. Îven Kurd dê vebirîn vê evê bendê. Huk yanî gel hukam û şe'b şe'b êk nebitin dê cihê wê hebitin ev ev minafiqe peyda bibin. Ev ev bêwijdane û ev bêdemîre û ev ev dirriqe nav me de peyda bibin. Zor. Baş e Seyda? Gelek. Tabii bi tekid. Sebebekî dî yê reîsî hey. Bazeke seqafeta wan, em çi bêjime te, têgeştina wan, fehma wan bo dînî, fehmeka geleka berteng e. Berteng. Bedaxe ev e. Ev e amilekî zatî ye. Yanî ewîn ne. Yanî tu tu sehkê meselen fehma wan û têgeştina wan dirreqin, tund in, yanî uslûbekî tîjî hey. Yê dijwar. Xwe tu dibêje filfil e yanî. Nê bo Yanî bi melûmatê naxînin, berê xwe nade dinyayê, ew jî dibîte amilek. Amilekê dîtir seyda ma wê yê dîmahiyê. Belê. Da ez wan Belê, çimku berê wextê me berê dîmayê geçiw. Seyda mezalim mewcûd. Ferq û cidayî di nav komelê de heke hate kirinê.